Bajarê Helepçê li Başûrê Kurdistanê li deşta Silêmaniyê ye. Bajarekî kevnarhe û dîrokî ye. Lê Helepçe navê xwe bi komkujiya ku ji aliyê dewleta Iraqê ve hate kirin di nava rûpelên dîroka reş de nivisand. Dewleta Iraqê bi serokatiya Saddam Huseyîn li dijî Kurdan bi navê Enfalê operasyonek kuştinê di navbera salên 1986 û 89 de dest pê dike. Di vê operasyonê de bi temamî 150,000 Kurd tên kuştin. Hin ji wan bi bombeyên kîmyewî hatin qetilkirin. Di 16 Adara 1988 de balefirên şer yên artêşa Iraqê bombeyên kîmyewî barandin ser bajarê Helepçê. Di nava çend saetan de li Helepçê û derdora wê bi hezaran jin, zar, kal û pîr mirin û bi dehhezaran Kurd jî seqet man. Tevkujiya Helepçê di dîroka Kurdistanê de yek ji wan komkujiyên herî mezin e ku bi serê Kurdan de hatiye. Êdî ne stranên min te dibêjin, ne jî helbestên min te dixweyînin. Roja ku li ser axa te bi hezaran xwişk û birayê min bi bêhna sêvan hatin kuştin, navê te ket rûpelên dîroka reş Helepçe.